Selamu aleykum rehmetullahi berekatu xwişk û birayet hêjayet bisilmanêt qeder bilind. Bi rastî gelek gelek peyam bo min hatin û telefon jî û ya şêx ew zelame li ser eyda qurbanê hindek nemaqûlê diaxwite. Tu dê çi bêjim? Ma birayîne ruha min ez çi bêjim? Bêjîtin behr bi devê sey pîs nabît. Wa îza wa eger sey leq li te da çirca leqê li sey nede. Ew ne şola bisilmana ye. Yanî tiştekî ewha ezîm. Tu çî ku tu dê sew tişt tu bo îhtirama xwe nagire. Bes bêjin yekê nayê di nav nawe da nebû. Hesta çi kir? Hesta çû serokaniya gundi da eybnevî pîsayî kir. Serokaniya gundi da pîsayî kir û da navê bikewite nav navê. Navê wî jî nemaye, modelê wî nema. Modelê wî nema. Li ber hindê ew jî nokê dixwazîtin navê xwe bînte nav nava û baştirîn tişt çunkî musulman bi xîret û şeref in li ser dînê xwe bi cihab tên ew jî dixwazîtin behsê dînê îslamê biket da xelk behsê lê biket. Ne bira ez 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 bêjim şola we Ew çêtir e bo we biçîtin xezal xezale bêjît, gidiyê gidiyê bêjîtin. Şola û ne şola îslam e. Yanî heqeten ew zelamey îhtirama xwe bi wê meseleyê kêm kir û li qedrê xwe hîna xarê ve xozê ew şol nekirba cimaet. Yanî heqeten ew şol nekirba çêtir bû bo we. Felbe hindê zêde guhê xwe nedene wa şola cimaet. Xwe baş wela we neêşînin. Dê baş e. Bi xatira we me nexwast zêde bêjîn. Li Xwedê dawekar im ew ê guh li me ye û ew ê peyamên me ji bilaw kete we ew ê dil û ew ê diya jî bo me tinêrî di Xwedê li dinya û qiyametê serfiraz ket. Bibûrin ez neşêm hemû carê bersîva hemiya bidem. Bes bi gewreya xwe me efû bikin û berdewam bin li ser Berê xwedana vîdyoyê me menfeetê hey bo min û bo hûn go bo hemû kes. Selamu aleykum.